Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm rahmetullahi ve berekatuhu. Gelî temaşevanê hêja, temaşevanê Rêwiyê Welat. Rêwiyê Welat vê hefteyê li bajarekî kevnar, li bajarekî qedîm e. Vê hefteyê Rêwiyê Welat li bajarê Mêrdînê yî. Înşaallah ji bona we Em ê li nava Mêrdînê bigir. Em ê li dîroka Mêrdînê bigeri. Em ê lê binêr û em ê bişopînin. Em ê xweşbûna wî bînin ser ekranê Rehber TV û înşaallah em ê bi hev re bibîn û temaşe bikin. Kerem kin em bi hev re herin nava bajarê qedîm, bajarê kevnar. Kerem ke me herin. Lê temaşevanê hêja, di serê bernama xwe de me got em vê heftê rêwiyê welat li bajarê Mêrdînê me got. Belê em hatin nava Mêrdînê, em hatin nava bajarê kevn, bajarê qedîm. Bajarê Mêrdînê bajarekî pirî kevn e. Di nava Dîcle û Firata di herêma Mezopotamya de tam di nîvî wî de yî. Bi dîroka xwe, bi tarîxa xwe, bi her tiştê xwe di nîvî wî de yî. Ji xwe kuçe û sikakê Mêrdînê wek şê'r e, hingî xweşik e wek şê'r e. Em jî hatin ciyê dîrokî, em hatin ciyê tarîxî. Em ê ji bona we dakevin jêr, em ê tekin sûkê, em ê herin çarşiyê, em ê bigerin ciyê xweş, ev bajarê dîrokî, ev bajarê ku wek şê'r e. Em ê bînin ser ekranê Rehber TV. Em ê bi hev re vî bajarê xweş bibînin lê belê navê Mêrdînê ji ku tê? Nava Mêrdînê navê Mêrdînê ji qewmê ku ev bajar ava kiriye ji wê derê tê, ji Merdarê tê, kelîma wî tê, kelîma mana vî kelîmê jî ka şervan e. Mana şervaniyê ev qewm hatî naskirin, ji wî qewmî jî ev nav li bajar hatiye kirin. Belê Me got Mêrdîn ciyekî xweş e, ciyekî dîrokî ye. Kerem kin em bi hev re li vî ciyê dîrokî bigerin, em xwe berdin çarşiyê, kerem kin. Selam aleyküm. Selam. Qewet bi ji te re. Eyvallah. Çawa yî tu baş î înşallah. Elhamdulillah safî. Çawa yî? Sax be Xwedê ji te razî be. Navê te bi xêr? Muhammed. Muhammed tu ji Mêrdînê yî? Ha Mêrdînê. Ji nava Mêrdînê yî? Erê. He. Tu çi dikî tu çi karê dikî? Çi? He? Ev çi ye? Navê viya çi ye? Ew qûrû peksîmet. Peksîmet. He. Herade peksîmetê Mêrdînê meşhûr e ne were? He meşhûr e meşhûr e. Hûn çawa çê dikî viya? Ez çorba bixwin û qehwatî bixwin. Di qehwatî de tê xwarinê. Pekî hûn çawa çê dike? Hevîrê wî ayrî vaya. Ji ayrî ne were ku ji ê nan cuda ye. Na ne ê nan e. Hevîrê wî ayrî ye, ervanê wî jî ayrî ye. Mesela çi dikeve nava hevîrê wî? Normalde maya dikeve. Belê. Xwê. Xwê ye. Em dilemiş dilendirmiş dikin tavê firnê. Belê. Û dîsa em dikişînin wilo qisat Peki çuqa disekine mesela we got min disekinandinê ya çuqa disekine? 15 dakika 20 dakika bû. Disekine. Peki navê te bi xêr? Faruk. Faruk. Me ji Mihemed pirsî geç tiştekî bipirsim. Ev ya çend roj mesela dimînin viya wî? Heta şeş meha emrê wî heye. Maşallah şeş meh dimîne. Erê. Yanê dana viya bi malê karim şeş meha veşêrdim karim bixwim ne Erê erê tê dênê wilo cîkî xuşik şeş meha hûn karim bixwin. Yanê xusûsiyetiya vî paxsîmetê herade werê ne? Aynen aynen wilo ye. Peki viya xasê Mêrdînê Faruk? Aynen. Gözey Mêrdîna viva ye. He yanê ev viya li Mêrdînê heye. Çunkî min li cîkî din nanekî wekî no nedî yanî. Özellikle li vir dertê vaya. Ne were. Erê. He yani ji kultura çanda Mêrdînê tu dibê. Aynen. Belê. Erê. Peki pir cî ev nan çê dike Faruk? Walla ji nanê normalde yasak e. Kes nikare çêke. Ne were. He. Peki ya mesela viya hûn bi îzna belediyê çê dike tabî? Tabî tabî îzna belediyê ê tarimê. Belê ê tarimê belê. Xweş. Yani awa we heye belga we heye. Aynen aynen. Hûn viya wî çê dike ne were. Belê. Peki müşteriyê vî nanî heyî Faruk? Tabî canım günlük vaya namîne heta êvarî. Maşallah. Aynen. Ana van qazana we tije girî heta êvarê namîne. Bizna bizna xwedê namîne. İnşallah. Were demekî miletê Mêrdînê dixwe vî nanî yanî. Aynen aynen. Ne were? Were gelenlikle ser wanan e. Ser vî Ser Baksmayê erê erê. Belê. Belê temaşevanê hêja. Em hatin ber deriyê firnê du hev ciwanê me ku li vî firnê dişoxile. Me silav da me meraq kir nanekî cuda me dî. Gotin vêya jê re tê gotin peksîmet, çêkirina wî bi cudatî ye, firotana wî pir tê firotan li Mêrdînê, çanda medeniyeta Mêrdînê û kane heta şeş meha jî hûn kane veşêrde. Em ê viya bi xwe re bibin çolê, bira bi me re bi ku nan tune be em ê vaya bixwe. Yanî hûn kane wer bike gelî temaşevanê hêja. Belê em ji birayê xwe Mihemed teşekur dikin. Xwedê ji we razî, birayê Ferûq Xwedê ji te jî razî be. Em pir teşekur dikin. Gera me nav sikakê Mêrdînê berdewam dike. Kerem em bi hev re bigerin. Selamun aleyküm. Qewet bi ji we re. Bi ji we razî be ser çavê min. Çawan hûn baş in inşallah. Xwedê ji we razî be. Ez ê serî de dest pê bikim ez ê navê bipirsim ka hûn çi karî dike. Kekê me nas bike. Serçav navê min Subhî Çetar. Kekê Subhî tu li vî çarşiyê çi îşî dike? Ez zücaciyê ez difiroşim bura mutfaqê şahsî. İşê mutfaqê. Erê. Erê. Navê bixir kekê min? Şerefettin. Kekê Şerefettin tu çi îşî dike? Çeyizlik difiroşim. İşê çeyizlik. Kekê navê bixir? Seyid Mihemed Reşîd El Almış ez ji Rismêlê me ez li vir esnaf im ji Mêrdînê bajarê Tu çi karî dike kekê min? Ez şerb şal ez difiroşim ev 20 sal ez li vir im berê ez şifêr bûm. İşê Mêrdînê xweş bû ez hatim vir erba me firot ez hatim vir. Te got esnafî bikim? Esnafî pir zor e. Pir zor e. Ne wek berê berê Bavê min esnaf bû. Belê. Berê 30-40 sal çû rehmetê rehmen hazir. Xwedê rehma xwe lê Xwedê cî cine bike inşallah. Biçûk bû ez dihatim bavê min berê bi qatir dihatin sûkê Mêrdînê. Belê. Ew gundî nema tê nana. Nema tê. Hemî bûna ereba. Kekê Seyid ez ê wî bipirsim. Heqê û helal kes. Qisa te birim ez ê bipirsim inşallah. Ez hevala te ve nas bikim kekê me nas bike. Abdullah Ergiç ez jî giyimcî min vir. He tu jî îşê cila difiroşi. Aynen. Belê. Ez ê herim serî de dîsa dest pê bikim ji kekê xwe pirsim. Kekê min ev çarşiya ku mana lê navê vî çarşiyê çi yî? Navê wî ev sûka berê ê kevn e. Ya kevn e. Çend salî yî kekê min? Walla ê min ez îro 30 sal ez vê sûkê me. Tu li vê derê. Pekê sûk çiqas kevn e? Pir kevn e kes tarîxa wî nizane. Dîrokî ye. Yanî kes berê ev sûkê giş fileh bûn. Ha sûka fila bû. Ha yanî giş fileh bûn. Belê. Müslüman hindik bû. Belê. Giş terzî bûn, fileh bûn. Belê. Niha fileh nema giş çûn. Belê. Giş ê xelkê vir in. Şûna wan de hûn ana li vê derê ne? Em li vir in. Pekî kekê min. Te got 30 sal e li vê derê min. Pekî îşê wenê berê çawa bû? Berê baş Ana bû. çawa yî? Na hiç îş tune. Îş tune. Gundî nema tê. Belê. Ereba nahêrên wê dibê melê erebê gund nema tê bajarî. Naxin nava Nahêrin bajêr. yasak e. Nahêrin. Subhanallah. Binel xalê sûkê wa binel bû nîro. Ne ev neheqî ji bo esnaf. Ê qebûl nakin. Erê zaten ev sûk sergundî ye. Wextê gund nayê em jî îş tune. Belê. Belê gelê temaşevanê hêja. Kekê me astengîkî xweş hanî ser ziman. Dibê ev çarşî berê ku gundî mesela ji gunda dihat. Xweş bû, şoxla wî xweş bû, îşê wan xweş bû lê belê dibê ji ber ku astengî danîne, yasax danîne, ji ber ku gundî nikane têkeve nava bajêr, dibê îşê me jî kêm e. Bila dengê me here ew kesê ku kane van îşana hal bike, ku van îşana bi wan diqede, bira sorina van misilmana hal bike. Belê temaşa van hêja ji xwe me bi dest xeberdanê kir ez viya jî bibêjim. Em dimeşin, em nav Mêrdînê digerin, em sûk û çarşiyê wan digerin. Ev çarşiya dîrokî em lê bû mêvan, kekê me na jî ke me kir mêvan. Kekê me ez ê dîsa bi te re xeber bidim. Pekî derheqê sornê vê derê de tu yê bê çê kekê min? Meza çi siqintiyê we heye yanî?